Grupên çekdar li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji bilî ku destê xwe danîne ser mal û milkên welatiyên Kurd, êdî baregeh û cihên rahînan û perwerdekirina leşkerî di nava gundan nêzîkî malên sivîlan de destnîşan dikin. Ev dîmen yên çekdarên Sultan Şah in ku bi çekdarên Emşet têne naskirin. Ne li baregeheke leşkerî ne lê belê li nava gundê Qermîtliq yê ser bi navçeya Şiyê ne. Ji çend rojan ve çekdarên Emşet gundê Qermîtliq ji xwe re kirine baregeh û çekdarên xwe rahînan dikin. Veguhestina gund ji bo baregeheke leşkerî bûye cihê nerazîbûn û nerehetiya şîniyên gund. Li gor jêderekê ku xelkê gund ji dengê wan çekdaran bêzar bûne. Herwiha ji bêhna paşmayên alavên şewtandinê û rahînankirinê, êdî henaseyên wan nayê der. Heman jê derê dazanîn ku ji bilî wê yekê liv û tevgera xelkê di nava gund de hatiye rawestandin, ji ber ku rahînana xwe di nava gund de dikin, bê ku berê xwe bidin derveyî gund. Jêdere agahdar herwiha serbar kir ku dengê fîşekên wan bûne rêgir ji xew û rehetiya welatiyan re. Gundê Qermîtliq ji gundên hevsînûr bi Tirkiye re ye. 300 mal li xwe digire. Ji dema şerê sala borî û ta roja weke îro, nîvê xelkê Resen venegeriyanin malên xwe û dişûna Kurdên Resen de çekdar û Ereb hatine bicihkirin.